Rastî ser Birêz Öcalan tejîtek pir tund temeşandin. 27 Nîsanê 2020 re herî davê bi birayê xwe re riya telefonê re hevdîtin kirî. 3 Adarê 2020 re jî birû re hevdîtin çêbûyî. Li ana 4 deqe 5 deqe vek hevdîtin em penase bikin ne rastî yani. Ev pêkenokek mezin e. Devlet pêdivî heye cidî tev bigere. Ana bi 4 deqa 5 deqa navê ve bikin hevdîtin Birêz Öcalan zatan li vedere dema divê ev tişta ne qanûnî ne zegonî pêdivî heye hukuk vere meşandin li vedere telefona wî teqûtkirin. Yani ev qaygên me hessasiyeta me ser jiyana Birêz Öcalan tendurustiya wî betir bûyî, zêdetir bûyî. Devlet çi ve dişêre? Ji ke ve dişêre? Dema devlet şeffaf be, vekirî be, zelal be, parêzerên Birêz Öcalan û malbata wî vek heqî wî çawa be karibe here ziyaret bike. Devlet tişna ve dişêre. Devlet gor xwe plansazîkê dimeşîne. Ev plansaziya jî gor me vek malbat plansaziyekê qirêj e. Vaya provokasyonu lazım berpirsiyarên vî karî daxuyanî bidin raya giştî.